Temaşevanên hêja Eqîd Talal Silo berdevkê berê yê Hêzên Sûriya Demokratîk Hesedê bû. Piştre cuda bû çû Tirkiyê. Çûna wî gelek gotegot û karvedan bi xwe re anîn. Çû Tirkiyê lê nexwest dijîtiya Hesedê bike. Niha dîsa bi hevpeyvîn û daxuyaniyên xwe ketiye rojevê. Min girîng dît di vê dema hestiyar de Eqîd Talal Silo di hevpeyvîneke taybet de bikim mîvanê xwe. Eqîd Talal berdevkê berê yê Hêzên Sûriya Demokratîk ji Helebê mîvanê min e. Bi xêr hatî birêz Eqîd hêvî dikim baş bî. Hem berî bibî berdevkê Esedê hem jî ku tu cuda bûyî niha jî te ji nêzik ve dişopînim. Dixwazim pirsa dawiyê destpêkê bikim. Amadeyî careke din vegerî nava Hesedê? Pêşî êvara we û temaşevanên Rûdawê bi xêr be. Spas ji bo mêvandariyê. Mijara vegerê niha ne li ser maseyê ye û ti peywendî jî nînin. Bê guman weke hevaltiyeke şexsî di navbera min û hin serkirdeyên Hêzên Sûriya Demokratîk de peywendî heye. Lê di asta fermandariya giştî de ji bo vegera min ti peywendiyek çênebûye û ti pêngav nehatine avêtin. Aha, lê niyeta te heye yanî dilê te dixwaze tu vegerî nava Hesedê? Weke min got, mijar ne mijara niyetê ye, mijar ew e ku ti peywendî nînin. Dema ku peywendî di navbera min û Fermandariya Giştî ya Hesedê de çêbibe, hingê em dikarin li ser mijara vegerê biaxivin. Dema ez çûm, sedemên çûna min hebûn. Eger ez bibînim ku hebûna min di nava Fermandariya Giştî ya Hesedê de dikare xizmeta welatê min, herêmê û Hesedê bike, bêguman em ê li ser biaxivin. Em dibînin ku di navbera hikûmeta Sûriyê û Fermandariya Hesedê de peywendî hene. Eger ji min bê xwestin ku ez rolekê di proseya danûstandinan û karê mirovî de bilîzim ji bo rêgiriya li şerekî di navbera her du aliyan de yan jî roleke min a çalak di nava Hesedê de hebe, em dikarin vî tiştî li gel fermandariyê ya giştî gotûbêj bikin lê heta niha tiştek nîne. Aha, piştî ku tu cuda bûyî çûyî Tirkiyê Eqîd Talal, Mazlûm Ebdî yan jî tu fermandarên din yên Hesedê li gel te neaxifîn, ji te nexwestin ku tu vegerî nava wan? Na, na, qet. Min ji we re got ku ti peywendiyeke fermî di navbera min û birêz General Mazlûm Ebdî yan ti kesekî din ên ji serkirdayetiyê nîne. Tenê weke hevaltiyeke şexsî ji bo pirsîna rewşa hev. Lê niha ti peywendiyeke fermî ne li gel birêz Mezlûm Ebdî ne li gel aliyekî din yê fermandariya HSDê de tune ye. Aha. Meselen tu demekê fermandarekî bilind bûyî, berdevkê HSDê bûyî, li gelek bajarên Rojavayê Kurdistanê geriyayî. Dixwazî vegerî Qamişlo bi serdan ji ber ku tu niha li Helebî zêde ne dûrî Qamişloyî. Ez dikarim weke serdaneke şexsî serdana Qamişlo û deverên din bikim. Ji ber ku weke min got, heval û birayên min li wan deveran hene. Em li Qamişlo, Hesekê û Reqayê bûn û me beşdarî di rizgarkirina wan deveran ji DAIŞ'ê kir. Lê heta niha tiştek nîne û serdaneke wiha pêwîstî bi rêkarên taybet, bi taybet yên ewlehiyê heye. Hebûna min li wan deveran Weke keseke sivîl dibe ku xeter be. Eger ez serdan bikim, divê li gel heval û birayên li wir rêkeftin hebin. Bajarê xweş yê Kurdan ji bo te kîjan bajar bû? Bi rastî ez geriyam li çend bajaran. Lê ji bo min bajarê herî xweş Efrîn bû. Tevî ku ez tenê du meh û nîvan lê mam. Bîranînên min ên xweş lê hene. Xelkê wê Kurdên Efrînê dilpakiya wan û reftara wan a li gel mêvanan bandoreke pir baş li min kir. Ez Efrîn weke xweştirîn bajaran yên Kurdên Sûriyê dibînim, hêvî dikim careke din serdana wê bikim heta lê bi cih bibim jî. Navbera te û Efrînê de 60 70 kîlo heye, kîlometre yanî tu dikarî biçî serdana Efrînê. Eqî Talal meselen te berê hinekî HSD rexne dikir dema ku tu çûyî Tirkiyê niha ez dibînim te dişopînim helwesta te gelekî cuda ye. Meselen di Hêzên Sûriya Demokratîk HSD diparêzî. Yanî ev guhertina di helwesta te de sebeb çi bû? Çima HSD diparêzî? Bibûre, mijar ne parastin e, belkî gotina rastiyan e. Ez di hemû hevpeyvînên xwe de behsa aliyên erênî û neyînî dikim. Belê. Ez nikarim wijdanê xwe bifiroşim û tiştên ku nebûne bibêjim yan jî êrîşî Hesedê bikim. Di dema xizmeta min de di nava Hêzên Sûriya Demokratîk de aliyên erênî hebûn weke ruhê kar, ruhê şer, Rihê hevbeşiyê. Min qet bi xirabî behsa birêz Mezlûm Ebdî yan ti kesekî din ji fermandariyê nekiriye. Ji ber ku ew kesên baş bûn. Lê nakokiya me tenê li ser kar bû, ne tiştekî din yan jî tiştekî şexsî bû. Belê. Yanî Tu poşman bûye ku tu ji nava Hesedê derketî cuda bûyî? Na, ne mijara poşmaniyê ye. Min ji we re got, derketina min di rewşeke taybet de bû. Ez neçar kirim ez ji Hesedê derkevim. Ew rewş niha guherîne. Eqîd Talal, di dema mayîna te de li Tirkiyê, tu zext li ser te hate kirin ku tu dijîtiya Hesedê bikî? Yan jî ji te hate xwestin? Belê, bêguman zext hebûn. Hin aliyên di nava dewleta Tirkiyê de zext li min dikirin. Bi taybet di mijara hevpeyvînan û medya civakî de. Wan nedixwest ez rastiyan bibêjim. Gelek caran ji min hat xwestin ku ez êrîşî Hêzên Sûriya Demokratîk HSD û fermandariya wê bikim. Lê min her gav digot ku di navbera min û wan de nan û xwê heye. Ez nikarim îxanetê li wî nan û xwêyê bikim. Ev yek bû sedem ku zextên Tirkiyê li ser min zêde bibin. Hindek rastî hene min behsa wan dikir. Tiştên ku min dîtine û rastî ne. Fermandariya giştî jî ew yek qebûl dikir ji ber ku ne tiştekî ku ne rast e. Ez rastiyan dibêjim, Tiştê ku min gotiye hemû rast in, li ser erdê çêbûne. Fermandariya giştî jî wê yekê qebûl dikin. Dixwazim zanyariyekê bidim te. Ez ji beriya şeş mehan vegeriyam Sûriyê û Tirkan ji min xwestin ez vegerim. Lê min red kir. Berî du rojan li ser daxwaza rasterast a aliyên Tirk, hesabê min ê Twitter li Tirkiyê hat astengkirin. Ev nîşan dide ku ew ji hebûna min û ji nêzîkatiya min a ji bo dosya Sûriyê ne razî ne. Aha, xeter yanî metirsî ji aliyê Tirkiyê ve li ser jiyana te heye? Belê, ez rastî bibêjim, belê heye. Ez li wir ne tenê rastî metirsiyan hatim. Lê gefa wê yekê li min hat kirin ku wê min bibin. dadgehê û bi tawana endamtiya Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê dadgeh bikin. Beriya min Mihemed Kefer Zîta ku ew jî ji Hêzên Sûriya Demokratîk HSDê cuda bûbû û çûbû Tirkiyê, piştî sê salan hat dadgehkirin û sê sal û neh meh cezaya zindanê lê hat birîn. Paşê ew reviya Elmanya. Ji bo min jî gefên rasterast li min û malbata min hatin kirin ku eger ez wekî ku ew dixwazin di dosya Sûriyê û dosya Hêzên Sûriya Demokratîk de nexebitim, ez ê berdêla wê yekê bidim. Gefeke rasterast li min dihat kirin. Ji ber wê yekê min xwe ji medyayê dûr dixist. Wan dixwest ku ez behsa Hesedê bikim, lê min ew yek qebûl nekir. Min got ez nikarim di vî dosyayê de kar bikim û û nedihiştin ku ez derkevim ser medyayê. Wextê ku ez derdiketim ser medyayê jî li ser daxwaza wan ez derdiketim. Ji ber wê yekê ez ji derketina li ser medyayê dûr bûm. Li ser televîzyonan dernediketim. Baş e, tu texmîn dikî Eqîd Telal ku siyaseta Tirkiyê li hemberî Kurdan, li hemberî Rojavayê Kurdistanê rêveberiya xwe ser hatibe guhertin yan jî îhtîmala wê yekê didî ku di dema pêş de Tirkiye meselen General Mezlûm Ebdî dawetî Tirkiyê bike ji bo hevdîtinê? Îhtîmala vê yekê heye? Niha em destpêşxeriya aştiyê ya ku netewperestên Tirk bi taybet bi rêveberiya Birêz Dewlet Bahçelî bi rê ve dibin dibînin. Ev destpêşxerî dê dosya Kurdî bi giştî li Sûriyê û Tirkiyê li xwe bigire. Di siyasetê de tiştên herdemî nînin. Mumkin e di her kêliyê de rewş bê guhertin û em bibînin birêz Mezlûm Ebdî serdana Tirkiyê dike. Em dibînin ku cezayên li ser Ehmed El Şera hatin rakirin. Ew serdana Amerîkayê dike. Em dibînin ku birêz Erdogan daxwazê ji birêz Abdullah Ocalan dike ku di parlamentoyê de biaxive. Ev hemû dê bi awayekî erênî bandorê li dosya Sûriyê jî bike. Yanî dixwazim bêjim ku dosya Tirkiye û Sûriye bi hev girêdayî ye, girêdanek heye. Eqîd Telal, tu tu berdevkê Hêzên Sûriya Demokratîk bûyî, meselê eskerî baş dizanî, berî bikevî nava HSDê yanî ritba te hebû. Hêvî dikim şer dernekeve lê eger şer di navbera HSDê û artêşa Sûriyê de derkeve, Ferqa hêzê tu çawa dibînî? Yanî ferqa di navbera Hesedê û artêşa Sûriyê de. Kî dikare di wî şerî de bi ser keve? Hêvî dikim şer dernekeve. Bi rastî, ji aliyê leşkerî ve niha di nava artêşa erebî ya Sûrî de perçebûn heye û derfetên wê yên leşkerî kêm in. Îsraîlê li hemû firokexane û baregehên wê yên leşkerî daye. Ez hêvî dikim ku şerekî wiha çênebe. Ji ber ku di encamê de xwîna ku dirje xwîna welatiyên Sûriyeyê ye. Lê ez di wê baweriyê de me ku artêşa erebî ya Sûrî niha nikare şerekî wiha bike. Ji ber ku li gelek eniyan belav bûye. Beriya wê ya Suweydayê heye, ya peravê heye û li dijî DAIŞ'ê şer dike. HSD na hêzeke perwerdekirî û bihêz e li ser erdê ye. Lê ez bawer im ku civaka navdewletî jî dê rê nede şerekî wiha çêbibe. Em dixwazin ku şerê medyayî bisekine. Lê di aliyê serbazî de HSD bihêztir e. Artêşa Erebî ya Sûrî perçekirî ye. Li gelek cihan hatiye belakirin wekû Swêda û perava Sûriyê. Beriya du rojan jî operasyon li dijî DAIŞ'ê jî dest pê kirin. Artêşa Erebî ya Sûrî perçekirî ye û ne li gorî wê taqetê ye ku cebheyeke din vebike. Ez bala xwe didim wê yekê. Hêzên Sûriya Demokratîk, HSD, hêzekî profîşnel e li ser erdê bi hêz e. Ez bala xwe dime lê ez naxwazim şer çêbibe. Lê bawer be ku civaka navdewletî û hemû aliyên din naxwazin li Sûriyeyê şerekî din çêbibe. Dixwazin li Sûriyeyê aştî û hezkirin çêbibe ku li seranserî Sûriyeyê belav bibe. Belê. Ez jî hêvî dikim şer dernekeve. Eqîd Talal tu gelekî di nava Kurdan de mayî. Tu bi xwe ji pêkhateya Tirkmenî. Kurdan tu fêrî Kurdî kirî hîç? Na na bi rastî hevalên Kurd ên di nava fermandariyê de baş bi erebî dizanin û vê yekê alîkariya min kir. Ji ber ku vê yekê pêwîstî çênekir ku ez fêrî kurdî bibim. Lê zimanekî xweş e û ti pirsgirêka min nîne ku ez fêr bibim. Rehên min ên kurdî jî hene. Dapîra min, diya bavê min kurd bû. Xalên bavê min kurdên bajarê Raeyê ne. Ji ber vê yekê ev mijar ji bo min ne nû ye. Lê em weke Tirkmen ti pirsgirêka me nîne. Xalanê me kurd in. Eqî Telal min got em xalê te ne, tu xwarzê me yî. Belê belê ev rastî ye. Em nikarin vî tiştî veşêrin. Gelekî spas kêfxweş bûm. Tu bûyî mîvanê min. Zor spas te dema xwe da. Bi rastî ev demek bû me dixwest em vê hevpeyvînê bi te re çêbikin. Eqîd Telal Silo, berdevkê berê yê Hêzên Sûriya Demokratîk HSD ji Helebê. Zor zor spas. Spas ji bo we û ji bo kanala Rûdawê. Înşallah di pêşerojeke nêzîk de em li Herêma Kurdistanê hev bibînin. Bi xêr bimînin. Bi xêr werî. Tu werî em ê li stûdyo te bikin mîvanê xwe. Zor zor spas.